Ev der Kampa Holê ye li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê. Operasyonek hatiye destpêkirin. عن اطلاق مرحلة جديدة من عملية الإنسانية والأمن. Em qonaxa nû ya operasyona mirovî û ewlehiyê radigihînin ku armanca wê parastina niştecihên Kampa Holê û misogerkirina ewlehî û silametiya xebatên rêxistinên mirovî ya di nav kampê de. Operasyon piştî wê yekê hat kirin ku hêzên ewlehiyê ragihandin di çend rojên bihûrî de hewldanek ji bo derxistina 50 jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê ji Kampa Holê hebû. Hewldan ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hat pûçkirin. تسعى الحملة إلى تفكيك. Operasyon, hewldanek e ji bo hilweşandina torên terorîst û şopandina wan kesên ku hewl didin serweriya xwe ferz bikin. Her wiha yên hewl didin zarokên di kampê de bi kar bînin da ku tiştê jê re digotin xîlafeta ciwanan ava bikin. Li gel bi dawîbûna desthilata DAIŞ'ê di sala 2019an de li Rojhilatê Firatê zêdeyî 73,000 jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê hatin bicihkirin. Di şeş salên bihûrî de beşeke berbiçav ji welatiyan di çend qonaxan de bo welat û navçeyên wan hatin vegerandin. Li gor amarên dawî hejmara niştecihên Kampa Holê 26,539 kes e. 15,000 Sûrî ne, nêzîkî 5,000 Iraqî û nêzîkî 9,300 kes jî xelkê welatê din in.